Navê Xwedê mezin û dilovan. Piştî salekê danana berê binyatê vê budceyê ku em evro lê bo min cihê xweşhalî ye ku evro em yê lêre li Komelgeha Domîz ku vê kargeha giring vedikeyn. Destxweşiyê li kompanya cêbecêkar dikem ku ev karê pêşkeftî lêre dirust kiriye û derfetê dikare bo sedan kesayê rexsandî. Giringîdan kertê çandinê û karkirin bo dabînkirina asayîşa xurakê yeke ji armancê serekiyê di kabîna niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bo vê meremê ji salê rabirî hevkarî dike kertê taybet me kar bo encamdana çendîn proje li bajarê Kurdistanê kirî li biyavê bazarkirina genmê cotyaran û kirîneva dexl û danê cotyara li navxwe li Kurdistanê. Em dê hemû bizav û şiyanê xwe deyne kar. Pênav dabînkirina asayîşa avê û xwarinê û piştîvanîkirina berûbûmê navxwe û berhemê cotyarê Kurdistanê. Vêt cotyarê Kurdistanê piştrast bin ku hikûmet dê hemû piştîvaniyekê bûket û dê kar ket da ku bazarê navxwe û derve bo berhemê wa peyda biket. Dirustkirina van cûre kargeyaş dê alîkariyeka zora cotyarê me ket da ku berhemê wan bêne firotin û handaneke bo hindê da ku berdewam bin li ser karê çandinê û berhemînanê. Di demê çendên sala da cotyarê me di rewşeka bêumîdî da bîn. Wekî pêwîst piştîvaniya wan nehate kirin, belê wan dilniya û piştrast dikim ku ez bi xwe şexsî gelek dixema pêşvebirina kertê çandinê û alîkariya cotyara da me û herçiya şiyanê me da bin dê keyn bo alîkarîkirina wan û teqsîriyê nakin. Û hingî ji agahdar in ku di salê rabirî de prosa hinartina berûbûmê cotyara li Kurdistanê û bazarê derve yê dest pê kirî û dê berdewamî jî bît. Kurdistan hel serdemê dêrîn de devereka çandinê ya bi navûbang bûye û xwedanê erd û zeviyê berfireh û dewlemend e ku eger wekû pêtivî mifalê bête wergirtin çend çêdibît em heta astekê baş asayîşa xwarina xwe dabîn bikin û bibîne sebeta xwarinê bo Iraqê û deverêr. Spasiya kompanya cêbecêkar dikem bo vê projeyê û kertê taybet dê şêt rolekê giring pêşêxistin û pêşvebirina aboriya Kurdistana ya Herêma Kurdistanê da bigerît û hikûmeta herêmê jî amade ye heme asankariya û pêşkeş biketin bo kertê taybet bo hindê mil bi milê kertê giştî pêk ve Herêma Kurdistanê berev qonaxeka pêşkeftî bibin. Lewa ez daxwaz li weberhênerê Kurdistanê dikem ku weberhênanê kertê çandinê û pêşesazî da bikin. Da ku aboriya Kurdistanê pitir geşeyê biket û me kêmtir çav li derve hebît bo dabînkirina pêdawîstiyê xwe. Demê salê rabirî da kêmtirîn weberhênan çandinê û pêşesazî da hate kirin. Lewa bû pitir pêşvebirina aboriya Herêma Kurdistanê pêdiviye giringiyeka pitir geşedan û pêşexistina kertê çandinê û pêşesaziyê bideyn. Berî çendekê ez ge weberhênerê Kurdistanê li hemû parêzgeha rûniştim li Hewlêrê û me behsî ru'ya hikûmeta herêmê û dahatiya aboriya Herêma Kurdistanê kir û me li nêzîkî ji ve guhê xwe da têbîniyê wan û gilew gazindê wan û daxwazê wan ê ji ka çawa hikûmet û kertê taybet pêk ve pêçê bin alîkariya êk bikin da ku pêçê bîn weberhênanê li astê Herêma Kurdistanê zêde bikin û kertê kiştûkalê, pîşesaziyê, geştûguzariyê li Kurdistanê berev pêş ve bibeyn. Têbîniyê we me heme hend wergirtin cê bayexê bîne û me tê xistiyet bernameyê karê xwe da bo hindê ew kêm û kurtiyê ku heyî bêne çareserkirin. Bes me ji daxwazeka weberhênerê Kurdistanê heye careka dê lêre daxwaz lê dikem ev e. Sermayedarê Kurdistanê weberhênerê Kurdistanê sermayê xwe li Kurdistanê bi kar bînin. We ew kesê ku zêdetir lêre li Kurdistanê weberhênanê biket dilniya bin dê hikûmetê ji zêdetir piştîvaniya wan ket. Pêk ve em heme dê pêçê bên Kurdistanê berev astekê baştir bibeyn, aboriya Kurdistanê baştir bikin, derfetê dikare bi xelkê xwe zêdetir bikin. Û bêguman eve dê bîte rêkek, dê bîte wesîlek bo hindê wezê Kurdistanê, wezê jiyana xelkê me li Kurdistanê berev baştir biçît. Ez careka dî spasiya hango dikem, destxweşiyê li hango dikem bo ev kargeha hango çêkirî û înşallah nimûnê tingot zor bin. Hêvîdar im li heme cihê dîş ew bernamê di ku hikûmetê bername bo danayî û muwafiqe li ser proje hatiye kirdê cîbecî bibin. Ez lêre li cihê xwe de spasiya îdara parêzgeha Duhokê bikem bo piştîvaniya wan و harûkarî û hemahengiya wan ge kertî taybet bo ew projeyê ku hikûmetê destnîşan kirî û lêre wan ev proje cîbecî kirî. Hêvîdar im li heme îdare û parêzgehê diyê di Kurdistanê ji dahatê parêzgeha dîsan bo xizmeta xelkê parêzgehê û Kurdistanê bête karînan. Careka dî destxweşiyê li hingo dikem, hêvîdar im hemî gavê di serkeftî bin, Kurdistana me ji roj bi roj avedantir bibît.